Careke din dibin navê şehîd û xwîna şehîdan de. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD êrişî serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dike û dibêje ew ê wan siza bike û ew nûnertiya Kurdan nake û Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê jî vê yekê red dike û dibêje ew karê PYD handaneke eşkere ye ji bo terorkirina siyasî û rêyeke ji bo bêdengkirina dengê rastiyê û astankirina azadiya ramanan. Beriya du rojan ragihandina PYD qaxezek belav kir û got ku ew belgeyeke ji malbatên şehîdan e. Radestî ya ku têbnavkirin dîwana dadgehê kirine û têde dixwazin her yek ji serokê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Brahîm Biro û her du nûnerên encûmenê dişanda opozisyona Sûrî di danûstandinên Cenêvê de Diktora Abdulhekîm Beşşar û Fuad Elîko dadgeh bikin. Di wê qaxeza got PYD belav kiriye. Gilî bi navê malbatê 500 şehîdan li dijî wan hersî serkirdeyên encûmenê hatiye û dibêje ku wan destdirêjî li şehîd û şoreşa ku ew bi navê şoreşa Rojava bi nav dikin kirine û serkirdeyên enekesê bi murtezeqa wesif kir. Ji aliyekî din ve, îro Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê daxuyaniyek di vê derbarê de belav kir û wiha gote cihê mixabîniyê ye ku PYD buhayên şehadetê û şehîdan tevlî nakokiyên siyasî li dijî Encûmena Kurdî dike û di dema ku PYD li aliyê siyaseta navdewletî feşelê tîne, dixwaze Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bêxe ermanc piştî ku Kongrê Cenêva Sisiyan de beşdar bû û hewl dide ku projeya federaliyê tê xer rojeva civînên Cenêvê de. Enekesê di daxuyaniya xwe de her wiha got ew tûmetên PYD nerast û xapînokin û handaneke eşkere ye ji bo terorkirina siyasî û rêyeke ji bo bêdengkirina dengê rastiyê û astankirina azadiya ramanan. Enekesê her wiha PYD kir berpirs di ber serok û her du serkirdeyên xwe de eger ew rastî çi metirsiyan bên, çi li welat be û çi jî li dervî welat be. Di dawiya wê daxuyaniyê de, Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bang li civaka navdewletî û rêxistinên mafperwerî û hêzên Kurdistanî kir ku bi erkê xwe rabin û fişarekê li PYD bikin ta ku sînorekî ji kiriyar û siyasetên xwe yên dûrî exlaqê mirovahiyê deyne. Ev ne cara yekê ye ku Partiya Yekîtiya Demokratîk serkird û endamên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi van tûmetan bênçav dike ku ev zêdetirî 3 heftiyan e serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Abdirehman Apo li Efrînê girtiye û hîn çarenivîsa wî nediyar e.